Welatî li bajarê Hesekê bîrê avê dikolin ji ber kêmaniya ava dezgeha dewletê ya ku her çar rojan carekê tenê tê. Rengê avê li Hesekê kêm e gelkî nisba avê tune av tune ava me tê ji serê kanê tê. Her çar roja roja pênca carkê tê û xizanê xelkê tune xelk feqîr yanî nikarin xizana bikin. Roj heqê xizankî avê dora 50 hezarî dike 50 hezarî Sûrî yanî ser 120 dolarî dike. Xelk nikarin xizana bikirin û av têra wan nakin. Ya ji xwe van bîra dikolin her malek du mal dibin şirîkê bîrekê ji xwe dikolin pê cilê xwe diçon pê ber derê xwe diçon yani pê ji bo şûştinê ne ji bo vexwarinê ava hesekê nayê vexwarin ava hesekê bi ser te'bûnê bi ser şorbûnê jê dirim yani kilsî nayê vexwarin av ava me tê ji serê kaniyê tê çar roja roja pênca carkê tê ew av têra wan nake yani texzîna wan ne kafî. Bîr bi mekînan têne kolan û her çar mal bi hevbeşî bîrekê dikolin û amade dikin. Lê ava bîra nayê vexwarin, tenê tê karanîn ji bo şûştin û veşûştinê. Ev bîranan îstîfadakê navçî milet jê dikin û musaedakin û ev mehayê havînê ser me tên yanî mehek navçî avê dixwaze û germ e yanî ev avê bîrê em sehla dikin. Ji bo xatê gelek tişta yanî eqre ema ew weşî ji bo xatê mukeyfat ema lazim e. Ji bo şiştine ji bo şiştina adî lazim e. Dibi tewfîr ji ava adî re. Yanî ev avê bîrê yanî musaedak baş ji ava ava xwarinê re. Yanî ev meha meha temûzê û meha meha hezêran û temûzê yanî ev meha du mehana mehên germ in ser me tê meha hevînî merûf yanî. Yanî ev bîrana musaedak ji ava vexwarinê re û gelek alem îstîfade jê dikin gelkî baş yanî. Hêja ye gotinê ku ava vexwarinê ji bajarê Serê Kaniyê tê Hesekê û di riya dezgeha avê li malê welatiyan belav dibe. Dara Ebdo, Hesekê, Ark.